Evîna min, dilê min bicûk bû, evîna te giran hat li min. Ka ez ê çawa bînim ziman hezkirina te? Gelo penûz dikare binivîsîne ji xeynî navê te? Kulîlka min, tu berdilka minî. Ez wekî zarokekî ji dayika xwe hez dike ji te hez dikim. Xwezî baskê min hebûna û bifiriya mala ezmana. Min ê hezkirina te belav bikirina li ser çol û çiyayan. Kulîlka min, şêrîna min, evîna dilê min. Ji min bawer bike, rojekê ez û tu em ê destê hev bigirin û em ê gul û nergîsan biçînin li welatê xwe. Kulîlka min, wê dem were, wê roj were. Rojekê ez ê jî werim, rojekê ez ê jî werim ji bo te, ji bo dilşadiya te.